Werê lê lê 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 û lê hesretê Menî hesretê dikolê lê dayê gulî birê rawe binê zevoy zexwe ra xewnek diye. Êgo bexê xwedê xewna tenê se sûretê xêrê bigerîne di xewna xwe dayka xwe ra bêje dayka tenê qedra xewna te lêxîne lê lê ay. Weyla go gulî birê dareke zibindarê hewşa me da êşîn biye. Cotikeyê go zer ser serê darê hewşa biye teyrekê terefê rebê alemê da nazil biye lê lê ew. Milî serê xwe dikevê goze lê xistiye mecbûrê lê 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 ew lê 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 wê lê dayê ay. Can can. Weyla go bexê ve go dara zifindarê bejna te ye poşmanê hez dikevê go ser yekê tu yekê geç xelîlê bizmamê te ye. Ew teyrê terefê rebê alemê da nazil biye. Ew hezretê ve zeyle qebza ruhê ve kiriye bêmirazê lê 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 wexe. Ew lê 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 û lê hezretê ay. Êgo dayê go xwazîka vê sivê zimanê te yê lal ba. Ji rebê alemê tu ji nika ji desta seqet te şikest bixwara. Min vê sivê xewna xwe ji te re got te çima hezra xewna min ser lê xist. Em bêjin divê hesret û genc Xelîl evana qîza kurapê hebû. Heft sal û genc Xelîl sûbayê dewletê û derketû memûriyetiyê ne kaxez ne adrês ne soz ne siwal çi kesî nizanîbû. Divê qîzkê ra û eynî deqê heft cêriyê wê ew daket nava şehrê Patnosê herekê re dest ji çekê eskeriyê da dirûnê dest ji çekê çawiştiyê xwe re da dirûnê navê kir Elî Çawiş. Bira bi teqîba genc Xelîl bike. Têkev menteqa Tirkiyeyê de biger kayê her kê derê biwîne yê ku biêwire ku bisitire kayê çi celebî mirazê xwe şa be. Divê kekî çûndikî çû em bêjin ro lê çû ava Emînê min daxilî Sûra Diyarbekirê bû ro lê çû ava qawişa eskeriyê em bêjin hakim savciya Qaymeqaym, yüzbaşî, teymen, çawiş temamî topî ser serê Elî Çawişê eskera bû diyan de ya Rebbil Alemê. Çawişkî dewletê hed hev esker va tu dibê qey ya Rebî. Tûkşil sîndir salê hev de meriv qêmîş nake dîna bide Elî Çawiş eskera. Eselamu aleykum aleykum eselam. Oğlum çi ecêb tu kişan qezaya tî tê ku de herî. Go yüzbaşiyê min wişe çil şevê min e ez memûriyetiyê de min. Îsal heft sal e sûbayekî dewletê bi namê Genc Xelîl derketî memûriyetiyê kaxez, adres, salix sûlix lê nehatî dayîn. Em teqîba Genc Xelîl dikin. Ay way go oxlim 100 800 korewî şexsî ra. Ew Genc Xelîlêk tu lê digerî. Ew şexsêk tu dibêjî îsal heft sal e li xestexana Diyarbekirê de. 1001 derd li bedena wî ya çê bîye Rebê alemê xelat ki zor lê kirî welleykim ruhek li ber me yek ber wî şexsî Xwedê rehma xwe lê bike. Divê vextê kisa got îca meriv delîl be, meriv aşiq be. Îca tu ware yek jî adrês ki wî celebî bide destê meriv îca bira dilê meriv bihele yê ça bihele. Notanî bezê bizinî tu ya bavê ser sêla hesinî agirê geliya ji darê qaçê çekemê îca jêlî joda ji bibinî biraja biqesê li ku ew ê çawe. Canê can. Divê eynî deqê tişkê qebûl nekir. Wê şevê de eskerê xulda daxilî dirê xestexanê bû diyan bê xestexana Diyarbekirê sê qanat e. Li qanata jorê ber pencerê textê birîndakê ew birîndar, ew ferd, ew şexs isa dinali kezewa mêrê tê xwarê emî. Pişkê ku ew ne weqê Quranê ew kesê bêmilaqet be, bêkes be, birîna wî qedar be ev e. Li ber wê pencerê çadir xeybetê xwe vegirt. Em bêjin şevê payîza jî, niqoş payîz e, everiya payîzê. Divê ne hanûn e ne qanûn e. Xwedê çi kesî deyndar neke, xûndar neke, aşiqê heqîqî neke. Sihet saniya mêriv sal derbas bû. Qeswa ron dibe îmkama Xwedê tune ye. Ku welê ku ez ê çend benda bêjim. Heke ew genc xenî li vê şevê be kênderê xestexanê ez diçim dibînim ka halê wî birîndarî çan e. Ez ê bêjim emîn, têlava qîskê bibaxşîn. Ziyan sax ol. Mirîgo were lo lo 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 Weyla birîndaro wes bi qurba genc xelîla wes bi xeylan ez ê bîra ta xestexana dîwar vekerê bikete ji kêfa dilê bû sera seherê xweş seherê. Birîndaro bes bê te û Xwedê me çêkirina xestexanê taş mermere Gulî birê min dîna xwe didayê birîndar kê serdestê xestexanê temamî doktorê başteyî ba topbûnê natê serê. Canê canê. Ema ji vê wata birînê te danin be te du dermanin derziya wî ye. Ji vê wata birînê te dikin ji wa bikê min xwînê min got divê ava serê lolo wî ye. Were lolo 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 were lolo. Birîndaro bes bê te Xwedê bê wexe ez hatime birînê wê te çawanê. Divê wextê tiştê ew Kerîma got em bêjin genc Xelîl 7 sal li ser textê xestexanê bêxwî bêmilaqet bû. Divê genc Xelîl heft tenîşkê kir taqet ahal ji bejêr mêze ka çit û şex êvar de davê ser wî û qedera wî. Divê 66 bexya li mofkê pişta genc Xelîl birîtî. Qîrînya genc Xelîl temamê doktorî bêhiyara topî ser bû ey wey oxlim çima setkî çi bû? Got filanê xatirê Xwedê. Got xelata hanê Xwedê min kiriye gelkî hemd û sela ji emrê Xwedê re xoşhal im. Derd jî dayî derman jî dayî. Ema ji êvar de şexsek li ber pencerê disirê davê ser min û qedera min her kanê ew çi kes e. Bê vira da birîndarê key birîna wî qedar e. Bê xatirê Xwedê gotî întizara me yî bira nesirê nevê ser me zê bimirim. Divê bêhiyar çûn dîna bê belê çadir ke hewt esker çawişkî tê rûniştî merû qêmîş nake çawiş û eskera mêzek temam tûksiz sîn di salê hev de ema çawiş nigel ser hev ra davêje isa zelûlî distirê em bêjin hêsirê çavê notanî çavkaniyê der bihara îca bira xwe ra kanî biharê belekê bervê bihele emîno biraca kanî jî bikişe bilbil bira bêje gul jî hêşî min ka ew ê çawe. Canê. Selam de selam oy vek. Oğlum got tu şexsî kinînî te înzibatî tî cadîna bidê ka eva dera kî dere. Eva dera xestexaneyê 1700 birîndar tê de gelek mervê elîl melûl tê de yî. Mervê birîndar bêkes bêmilaqet e yî. Xatirê Xwedê gotî bira nestirê em ê bimirin. Got filanê got bibaxşîn. Min îşteba kirî. Ez dizanim çünke eva dera zîndana Rebê alemê ne ya însan e. Xwedê xwe bil xatirê pêxember temamî ummeta Nebî Mihemed war rehmê evê xestexanê ew birîndarêk ji delîlê wî jî war rehmê. Her dadî ez nabêjim. Divê çûnê got genc Xelîl gola çawişkî dewletê wextê got çawişê genc Xelîl kiriya. Weqê Quranê goyî çawişê bin destê min de xizmet kiriye ew min nas dike. Piştî dîna bê canê min nebû. Wala ez yek tişt bêjim. Canê. Merî go were lo lo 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 were lo lo. Weyla go birîndaro bes bê te û Xwedê me keç xelîla bes bi qurba min got dilê min kezika Xwedê vê sivê wê nûna mîrata vê leklekê. Birîndaro bes bê te. û Xwedê be min ê çand xeybetê xwe vegirtî li xestexana Diyarbekirê vê kêlekê. Ez ê bala xwe didimê sûbayê dewletê birîndarê mala bavê min xeydî li dinya qoce felekê. Were lolo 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 wî birîndaro bestê te Xwedê be ez hatime nizanim birînê wê te çawa ne. Divê genc xwe ji dewamê cigerê nekir got di bêryara got xatirê Xwedê guher cawî çawişî biyar çi. Hatin gotin got çawiş got te qol dewime tu nestirê got ra mere birîndar hundirê xestexaneyê te dixwazin. Divê qijkê ra û eynî serniza eskeriyê ber xwe rakir da pêşiya bêryara vextê daxilê hundirê xestexaneyê bû em bêjin îstolik danî miqabilê tersê genc xelîl. Qîzik vextê ser rûniştîna da ya Rebbil alemîn hemd û sela ji emrê te re. Te çi qudretik da vî însanî, te çi rihelik da vî însanî, ne ji exl, ne ji bejnê, ne ji bedewbûnê, te tu îrad pê re nehişt û te çi xelat kilê kirî. Dîna bê de xêncî simêla genc xelî hezr çavê genc xelî tu tiştî texşîş nake. Oxlim got tu çi min nas kî êvar de Elî Çawiş tu stirê da vê ser min û qedera min got bibaxşîne. Birîndar ez bi qurban ca bêj ka tu kî yê? Kevirê Xwedê bêxwî nîne, bêmilaqet nîne. Ça tu însanekî, îsal heft salê te sewî tertî. Ji van birîna tu bêkes î. Evê got, Genc Xelîl got, îca Genc Xelîl adrêsa pê re bêje ka bê ez kî me. Merî got, Were lolo, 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 hey. Weyla go Elî Çavuş ez bi qurbana qardaşa ez bi xeyra ez ê xestexana Diyarbekirê diketim komaxê ber bedenê. Elî Çavuş xatirê Xwedê wedê genc Xelîlê mîsal hezarê min e wedê serdestê xestexana Diyarbekirê mamê tenê. Elî Çavuş gavîne ji kêf û dilê mujdera xwe şavîne. Li germê germistanê serbida kîne kîne. Ema Xwedê tu xera bikî germa Diyarbekirê germeke qedarê we. Li şevê rojê min bi halê min ê bi germê birîna qetinîne. Eger tu nê esê min dipijî we dê xelqê gecê zîla patnosê mala min dimîne. Elî Çawiş ez ê genc Xelîlim esê xwe da Hesenî me wîsal hesarê. Min ê we dê serdestê xestexana Diyarbekirê bê xwîn û lolo. Divê dema ku ez genc Xelîlim sal heft salê min e ser textê xestexana Diyarbekirê bê xwî min. Ceger dixwaze devam bike îca xîskê dest pê kir kayê çi bêjim. Merî go were lolo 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 hey. Weyla go genc Xelîla ez bi qurbana vê caya genc Xelîlê min xezale. Ez ê ra vê sibê dilbija bigre melûlî bînê malê. Ez ê ra miskî guliyê xwe bike pê ra bike serkele da xesarê. Ez ê ra xirxalê destê bixizê ra bodê bişkeyînim pê ra bikim nan û bismarê. Wextê sûbayê dewletê derdikeve xestexana Diyarbekirê gulî birê wê. Berane sûbayê dewletê carekê hezecayê ji nava wê eşîrê gencekî bêkarî bare lê lê were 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 lê lê wê were lê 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 wê lê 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 wê lê hesretê ay. Divê qîsketîna te ya Rebbil alemê xuya bijîk bijîk ew berê simêlê genc Xelîl axtê dil xatirayî. Divê erebe hatî ber partê dêrê bar kir. Mala mirinê xere û em bêjin. Emîn û bira her kesek çî tu kesî salix lê nedayî. Pîskê dest bi bişkokê eskeriyê kir. Zilfê reş rişiya ser birînê genc Xelîl got bira genc Xelîl min biwîne. Bira aha meraqlî bi întizar ruh nedi neçe. Bira întizara wî nevîne, bira min nas bike belê ez qîza payî min. Îsal heft sal ez geriyam min hat li xestexana Diyarbekirê vî halî de dîtim. Mehî go were lolo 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 Weyla go genç Xelîla wez bi qurban wezê vê qanûnê qebûl nakin. Ez ê re xestexana Diyarbekirê li serê xwe bi te re tam xera kin. Ez ê re dest bi çekê subayê seferiya bineşîne kar û bar kin. Ez ê destê pizmanê xwe vekere ser destê xestexana Diyarbekirê wexe birîndara bira rake were lolo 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 wî Birîndara bextê te Xwedê be çavê veke ve zotime birînê ve te çawanê. Weyla genç Xelîla ez bi qurban bira bi şewte xestexana Diyarbekirê ber vî girî. Moçewî cadîna xwe bile 1700 birîndarê xestexanê temamî halê min te ra tam têgirî. Ema divê şev bi şevê min ê wedê memûrê qatilê rebê alemê wa digere notanî feza kivîdanê zivistanê can û şekerê serê birî. Genç Xelîla bese te Xwedê me birîna te qedarê wî ye li sîra Diyarbekirê sûreke bê mekane bes bi nale ve bes bigirî. Hey. Axa divê destê genç Xelîl nav destê hesretê de sar bû em bêjî ev şexs ev fer çû rehma Xwedê rehma Xwedê lê be. Qurnî ket xestexanê de got çawîşê hanê got ev subayê dewletê bi hecan dibê qîskê eynî deqê qûna serinsê danî erdê devê kuta û de hez tiştê xwe ser de avît. Lê lê kine divê.